Rêvebera cîbecîkara kompanyayê Xatû Lozan Erguşî li gel me ye. Spas bo amadebûna te Lozan. Spas bo we jî. Hing çi xizmetguzariyan pêşkêş dikin wekû kompanya barê veguhastinê? Em wekî kompanya em xizmetguzariya me veguhastina hewlatî ye bi rêka teksiyê. Bi şêwazekê serdemiyane bi rêka applicationî ku applicationek li 100% bi şêwazekê serdemiyane û dîv xelkê me hatiye çêkirin li vêrê em çên bêjîn xomaliye. Xomaliye. Belê. Xomaliye wexta wextê wextê tu dibêjî xomaliye wek kompanyayek damezrayne û application bi karê xwe pê dike. Belê. Wata hemî gelingû jî kar dikin destê navxwe. Belê hemî destê navxwe ye. Gencên di vêre ne ke gencên zêde lê hatûyî ne li vêre. Applicationê me çêkirî bi şêwazekê standartê cîhanî yê serdemiyane û Bo dirustkirina applicationekî jî hingû pişt girêdaye bi destê navxwe wexta application jî vêre hatiye çêkirin Kurda çêkiriye? Belê Kurda ye çêkirî. Baş e. Kengî were hingî damezrayîna wekû kompanyayek? 24 ê Sala 2024 Sala 2024 ê Baş e. Me dest pê kiriye. Berî hingî me Pisyarek ji xwe kir ya pisyareka basît ke em çi bikin ku hatûçûnê li vêre baştir bikin û serdemyanetir bikin. Û got pisyar xwe jî kir ku em çi bibîne xidan kare. Belê. Hin kî bînin got pisyar xwe kirin çend kes rabûn bi vê bîrokeyê damezrandina wê? Em çend kesekîn ke tîmeka genca yê lêhatûyî belê yê lêhatûyî li vêre. Ke me dît gelek kêmatî me yê heyn li vêre meselê di veguhastinê de. Û sûdê li ji teknolojiyê Belê ku hem bişên harîkar bîn bo gencên me bibîte helîkarek û sûdekê jî bideyne xelkî bi sanahîtir bişên hatûçûnê xwe bikin. Baş e ka hata ji wî wextî ve ku hûn got hûn çend kes bûn hûn got ev fikre kir destpêkê? Teqrîben em çên bêjîn em sê kes bûyîn. Sê kes bûn. Nûke hûn bûne çend kes gelên ku hemî? Nûke me tîmeka geyeka mezin hey. Em li Hewlêrê û li Duhokê berdestîn. Her cihekî bilî tîmet IT û tîmet xizmetguzariya hewlatî teqrîben ez çêm bêjim nêzîkî 60 keseka. 60 kes in ku derfeta karê bû 60 kesa peyda kiriye. Ev tenê li backstage ye bila bêjîn. Bes wekî teksî teqrîben em yekem Bibûrin. Dişim okey. Wekî teksî ez çim bêjim em yekemîn kompanyayê ne ku em ê rabûyîn dabînkirina zêdetir li 100 teksiyê 2025 Başa Lozan xan wata bêre mebesta min e bizanim sê kesa çend kes derfetê karî peyda kirine. 60 kes li nav kompanî de kar dikin 100 kesên dî jî wekû xudan teksî kar gelin got dikin hinek zêdetirî 160 kes in. Wekû xudan teksî xudan teksî nêzîkî 1500 1500 Belê 1500 xudan teksî ne bes wekû kompanya ku em yekemîn kompanyayê ne em bibîne xudan teksiyê xwe. Teksiyet kompanyê bo rexsandina helîkarê bo gencan. Nûke ku zêdetir li 100 teksî ameyt dayne bazarê ke sê şîft ser şûl dikin. Em çên bêjîn 300 kes ya bûye helîkar bû 300 kesa û Te got li hev du bajarê Hewlêr û Duhokê plana him ku heye xwe berfirehtir bikin tîma xwe sinûrê xwe teksiyê zêdetir. Ekîd plana me ew e ku. Çi ye plana him ku bizanî? Plana me ew e ku em li hemî bajarê Kurdistanê li ber dest dibîn heta nahiyê biçîk cihêt ku gelek hatûçûna lê bi zehmet e. Taban wextî me dest bi vê projeyê kirî me gelek dîvçûn bû kirin ke kêmatiya wê çi ye, gelek zehmetiya bo xelkî tê de hey. Heta ku li bajarekî diçîte bajarekî cihê biçîk belê teksî bi dest kevîtin yan jî Meselen bi rêka mobaylê belê bi rêka mobaylê û bi rêka teksî dest kevîtin cihekî ku teksî lê nînin. Belê rêka application'a Mister Taxiyê û diçêtin bi asantirîn rêk bi xwe teleb ket û hiciz ketin. Îca mexsedan vê pisyarê ew bû plana hingo. Hingo di çend derfetê dî teqrîben hebin li gorî plana destpêkî ya ku hûn çên sinûrê xwe berfireh bikin çend derfetê dî yê dikarî? Me di gelek derfetê dîke hebin çunkî me divêtin heman şêwaz bo Duhok û Silêmaniyê jî otombêlet jîngedost dabîn bikeyin û xelkî bikeyne xawen. kar li wêrê. Baş e, te behsî jîngehê kir. Wata ji bilî ku di warê teknolojiyê de xwe înaye pêş, bi rê applicationekî karê xwe dike wekû kompanyayek. Hingû jîngeh ji ber çav girtiye çawa? Ekîd, ekîd. Çawa? Me divêt em di vê rê de jî dest pêş xer bîn bo xelkekî, heta bo sayeq teksiya ku yanî wekî motivationek bîtin ew jî hewl biden seyaret xwe nî bikin, bikene seyaret jîngedost ber parastina paqijiya hewayî. Wata jînge siyarê otombêlê hingû te karebayî ne yan hybrid in? Hybrid in. Hybrid in baş e. Çend ji wan otombêlan hingû dayîne kar yên hybrid? Wekû bo parastina jîngehê xavîkirina. Nûke sadet bazarî de û dê berdewamiya wa jî hêtin înşallah bi karebayî dê di berdest bin nêzîktirîn wext. Baş e. Tu wekû rêvebera cibecikar tu kiçekî te dest êk ji damezrênerê di vê kompanyayê te çend li ber çav girtiye wî digelin ku kar dikin ku kiç bin, xanim bin. Hingû çend hene? Belê, êk li sebebit hindê ku me dest bi vî karî kirî yan bêjim min dest bi vî karî kirî ke min dît zehmetiyeka zor bû afreta hey li vêre li meselê hatûçûnê. Me gelek kiç hebûn ku nediçiyan kar bikin sera veguhastinê yanî hest bi emanê nedikirin. Ji ber hindê em ê tirabûn. Mexseda te kiçe hez kir gel kiçê siwar bitin. Belê, yanî belkî hest bi emanê nedikir yanî bel kêşê komelayetî ke zêde rû didan. Em ê tirabûn dabînkirina şofêrê afret. Her ew jî bûye sebebê hindê ku em Teksî dixwe bînîne bazarê çunkî ev tiştekî gelekê nîye li vêre. Bi teqrîbî bi nêzîkî jî bi çend çend afret teksî tajû nikin got? Teqrîben 60 bo heftê û em di vekirî nebû nav nivîsînê her kesekî ku hezê vê karî hebîtin. Teksiyê pajûtin. Belê ekîd teksiyê bû dabîn keyn û û bi şêwazekî serdemiyane. Teb'an ev Li ser applicationî dihête dawa kirin. Teksiyet me jî hemî gelek temîn in ke kamêrayê tê de heyn şêwazekê serdemiyane hemî têne kontrol kirin. Wata sûd bînîn ji teknolojiyê careka dî jî pêngaveka dî ji kamîra jî. Eve bêjine vê wekû gencek hing pê rabûne çîroka serkeftinê. Baş e. Peyama te çi ye bo gencê dîke yên ku li dîv karekî digerên yên ku taqet heye, bawernemayên wan hene ku pişta xwe bi xwe girê bidin. Proje damezrînin, kesê dî gel xwe bidene karî. Peyama min bi wan ew e, hewl bidin, çi tiştek mistehîl nîne û bîdayî wextê min dest pê kirî ket got kiçek û şûlê teksiyê gelek bi waya xerîb bû. Bes nûke em ê dibînîn ne ne tişteke ku yê xerîb bîtin. Zêdetirî 60 kiç bes taksiyê taşin gelek. Bizabet ke nêzîkî 60 şofêra bi zêdetir ve me yê tên ke taksiyê tajûn. Berdewam bin ekîd dîv xewnê dixwe herin. Gelek spas Xatû Lozan Ergûşî, Rêvebera Cêbecêkirayê yek ji kompanyayên ku taybet e bi warê veguhastinê û beşdara di Haytexê de. Hêviya serkeftinê bi we dixwazim, hêviyê dixwazim ji gencên me yên Kurdistanê çav li Xatû Lozan û dehan gencên ku gel xwe dayîne kar ji bo ku pişta xwe bi xwe girê bidin, projeyên xwe we hebin yan jî destê wan projeyan bigirin wekî Lozanê damezrandîne zêdetir harîkarî wan bin û harîkarî xwe jî bin ji bo ku peydakirina debara jiyana xwe bibine xwedan karên xwe jî.